إلى شرف النبي صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة من الخوف والجوع ونقص من الأمن. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة وفي الإنجيل والقرآن. Hamdi Xwedê be taburcî bûye. Elhamdülillah. Hamdi Hocam selamünaleyküm. Aleyküm selam. Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Aleyküm selam. Zedalarım da orada değil mi hocam? Zedalarım da orada. Evet. Ama Arapça bölümünde. Bak özellikle genellikle. Ondan sonra iki tane şeker atıldı. Bir yudum bir tane karıştırdı. Sonradan karıştırdı. Sana şekeri geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Peygamber aleyhissalatu vesselam dibê nabeyna meqamê nübüvvet û şehadetê de tek derecekê. Heta Xweda azze ve celle şehîdar dibe ve la taqulu limen yuqtelu fi sebili emwaten bel ehyaun inde rabbihim yurzakune. Ê ku di rêya Xweda şehîd bûne û zan nekin ku ew mirîne belkî saxin di huzûra Xweda da bi tûnî enwaê fêkî û lezaizê cennetê îstîfade dibînin. Yani heta Xweda di heqê pêxember inneke meyîtun inne meyîtun tê jî bimirî. Mesela van neyarê İslamê digotin kingê pêxember bimire em jê rehet bûne. Xwedê Teala got tê jî bimirî ew jî bimirî. Ama şehîda re dibê insan nekin ki şehîd mirîne belkî saxin. Heta mesela Hazreti Xalid wexta ku wefat dike Mesela kurî hat wextê wefata xwe da pir giriye û giriye kurî got bavo tu ji mirinê ditirsî. Got ez ne ku ez ji mirinê ditirsim. Binê fîstanê xwe bilind kir ku cûdayî tev birîn bû. Got ez vî haweyî digirîm ku hevalê min tev li cepha şehîd ketin ber İslamê de. Ez îro wek devê ku di mexelê xwe da bimire ez jî dimirim ez ji bo wî ez digirîm. Heta divê ku şûrê min bînin şûrî anî ewsa di îhtimala xwe de ser şûrê xwe û ewsa ket û mir got belkî Xwedê Teala xêra şehadetê de. Mesela di İslamê de di dînê me de di rik'eta paşîn de ku meriv ettehiyatê dixwîne di piştî rik'eta paşîn sünnet de merivê duayê bixwîne. Tewsiya pêxemberê me Allahümme la tuxricnî mine dunya ila me şehadetî vel îman. Ya Rabbi tu min ji dinyayê verênekî dernexî îla bi şehadet û bi îmanê. Ji ber wî hawey şehîd pêxemberê me dibe yani însan kî şehîd en az 70 heb eqrebayê xwe yê ku cehennemê heq kirine müsteheqî agirê cehennemê bûne roja qiyametê şefaata wan dike. Ji vî meqamî mestir tune. Û Xweda azze ve celle mesela eshabiyê pêxember pirek şehadet ser xwezin carna xwe li tehlûkê qiraset kirin. Xwedê Teala nehiyan kir ku wela tulqû bi eydîkum ila tehlûkê. Ger em ji bo hakimiyeta Îslamê bixebitin ku kitaba Xweda dînê Xweda ve hakimiyet di rê rê de Xwedê Teala şehadetî anî pêşiya me ku neyne jiyanê pêxemberê me dibe yekî ji ummeta min şehadetê îçten bi qelbê xwe bixwaze û ser doşeka xwe jî bimire ez ê xêra şehadetê bidimê. Yanî şehadet pêxemberê me aleyhîsselatu weselam dibe ruhê şehîda di qebrê de namînin. Xwedê Teala teyrkî kesk hêşîn îcad ke û rihê van çimkî rih bi tenê zewq ji ewka nastîne. Nîmetê cenetê rihê wan dike. Bedena teyrkî diçin cenetê bi tûnî enwaê fêkiyê cenetê dixwin û vedixwin. Tên hinkî qenadîl asîmanê hefta xwe de çêkiriye di wê derê de yanê yaşemîş dibin. Îja gere her kes daîma ji Xwedê şehadetê dixwaze. Tiştê ku ana kêfa min tê elhemdulillah vê camîa me ku di vê esrê de em şehîda didin. Û vê gênclixa me elhemdulillah gênc ku talibê şehadetê gênc binê xelqê dinêrin karî herî çarşiya. Van qîsê ku navokê xwe derdixin, ê ku serê xwe tazî dikin, ê singê xwe memkê xwe derdixin û pirî wî wellahî a ji bo wan ku pîrekê tesettulî neyartiya çarşevî îslamê dikin û van gêncê îslamî dikin. Elhemdulillah çawa ku ehlê kufr û dalaletê neyartiya eshabiyê pêxember dikirin, îro neyartiya me jî dikin. Xweda di Quranê Kerîm de divê, Wessabîqûnel ewwelûne minel muhacirîne wel ensar wellezîne tebeûhum bi îhsan radiyallahu anhum we radû anhu we e'adde lehum cennatin tecrî tehtehel enhar xalidîne fîha ebeda. Ê ku îlk hatin sibqetî bal Îslamê va kirin, girîşî Îslamê kirin ji muhacirîn û ensara û ê ku bibe tabi'ê wan. Ez umîd dikim ji rehma Xweda ku em tabi'ê muhacirîn û ensar ne, radiyallahu anhum we radû anhu. Xweda ji wan razî ye, ew ji Xweda razî ne. We e'adde lehum cennatî tecrî tehtehel enhar xalidîne fîha ebeda. Û Xwedê Teala ji wan re hinkî cenneta hazir kiriye, ebediyê di wan cenneta de be. Ev dinya cihê îmtîhanê ye, cihê xizmetê ye. Wekî însankî here mesela Îstanbulê dibê ez ê mehekî bixebitim têra sê çar meha rizqê zarokê xwe top bikim. Em jî gere li vê dinyayê cihê Bedîuzzeman rehma Xwedê lê be divê dinya darulxîzmet darulucret değil. Em hatine vir em ê xizmeta xwe bikin, em ê ji dînê xwe re bixebitin, ji kitaba xwe re bixebitin, neyartiyê bi neyarê xwe re bikin. Înşallah Xwedê Teala soz daye wela yensuranallahu me yensuru. Kî yanî yardimiya dînê xwe de bike ez ê jî yardimiya wî bikim. Îca hêviya me ji Rebbê Alemê ku Xwedê Teala yanî hakimiyeta kitaba xwe bi ser destê me jî para me jî tê de hebe. Û mesela van Filistîn û Mislimanên ku dinyayê mücadele dikin lakîn ti camîa ku vê camîa me elhamdulillah belkî mesela pîrekê de û tesetturê û ewkê de wek me tîtîz nînin. Ana carna ez îhtîyal Filistînê jî dikim ez dibêm zêde di alî pîrekê de ew ka nakin belkî ji wî di heye ku Xwedê nusret nade. Îsa Rebbê alemê ez bawer im ew ê nusreta me bide ger em xwe hazir bikin ji dînê Xweda re em ro bi ro bêtir roya me ji doya me gerek çêtir be. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.